Di çarçoveya bicihkirina stratejiya Amerîka ya ji bo jinavbirina rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal DAIŞ, îdareya Serokê Amerîka Barack Obama perwerdekirina hejmarek mezin ji şervanên opozisyona Sûrî ya lîberal girtiye stûyê xwe û biryara proseya perwerdekirinê jî wê piştî çend mehan dest pê bike. Gava destpêkê ya proseya perwerdekirina şervanên opozisyona Sûriyê niha dest pê kiriye. Ew jî ji encamdana lîkolînan li ser wan şervanên ku dê tevlî wê proseyê bibin pêk tê. Di hebûna kesekên nêzîk ji grûpên radîkal yên bi ser îstixbarata hikûmeta Sûriyê di proseya navborî de nebe. Çend berpirsên Amerîkî ji ajansa Reuters a nûçeyan re ragihandine ku tê pêşbînîkirin ku di nava wê proseyê de hejmarek ji şervanên ku li cem hikûmeta Amerîka naskirî ne hebin. Wezareta Bergiriya Amerîka Pentagon li ser hejmara wan şervanên ku wê di sala yekem de perwerde bike diyar kir ku ew pêşbînî dikin ku di karîna wa de heye ku di yek salî de 5400 şervanî perwerde bike. Lê Pentagonê daye zanîn ku pêwîstiya wan bi 15,000 şervanê lîberal hene ji bo vegerandina wan navçeyên Sûrî yê bin destê DAIŞ'ê de. Derbarê çawaniya hilbijartina wan şervanan, berpirsekî Amerîkî ku nexwestiye navî bê eşkerekirin ji Reuters re ragihandiye ku dê ew şervanên ji bajar û bajarokê Sûriyê werin hilbijartin. Lê dibe ku ji koçberên Sûriyê jî hinek kesan bibin. Piştî lêkolîn li ser navê wan were kirin û dê tevlî proseyeke destpêkî ya perwerdekirinê bibin. Heyama wê proseya destpêkê jî ji yek meha heta du mehan dirêj bike. Heta niha jî her yek ji Tirkiye û Qeter û Erebistana Siûdiyê amadeyiya xwe dane xuyakirin da ku proseya perwerdekirina şervanên opozisyona Sûriyê ya lîberal li ser axa wê birêve biçe. Di vê dema dawiyê de jî eşkere bû ku ev e nêzîkî yek salê ye hejmarek ji şervanên opozisyona Sûriyê li binkeya leşkerî ya Edîd ku mezintirîn binkeya leşkerî ya Amerîka li Rojhilata Navîn e, li ser sînorê Qeter û Siûdiyê perwerdeya leşkerî werdigirin. Her wiha Tirkiye jî planekê li gel berpirsên leşkerî yên Amerîka amade dike ji bo perwerdekirina 2000 şervanên opozisyona Sûriyê ya lîberal. Armanca Amerîka ji perwerdekirina şervanên opozisyona Sûriyê dê avakirina hêzek be ji bo bergiriyê li ber navçeyên ku di bin kontrola opozisyonê de û qonaxa duyem jî dê derkirina rêxistina DAIŞ be ji wan navçeyên ku di bin kontrola wê de li ser axa Sûriyê.